Lafrîna Rojavayê Kurdistanê kiryarên girtin û revandina welatiyan yê Kurd ji aliyê grûpên çekdar di bihaneyên cuda cuda berdewam in. Ya herî dawî jî du welatiyên Kurd hatine revandin û tu zanyarî li ser wan ta niha tunene. Ji derekî taybet îro ji dezgeha Arkê re ragihand ku ji roja îna bûrîve welatiyê bi navê Mistefa Hesên hatiye revandin. Ciwanê Kurd di dema şivantiya pezê xwe li navçeya Cindêrsê dikir, ji aliyê grûpên çekdar hate revandin û ji dema revandinê ve ta niha tu agahî li ser wî tunene. Beriya revandina wî jî birayê wî li ser rêbenda gundê Tilsûrû rastî gulekî bê serûber hatibû. Lê li aliyekî din ve li navçeya Şerra yazdeyê gulana borî mamosteyê bi navê Mihemed Hesen di dema berê xwe ji gundê Ewka dida navenda bajarê Efrînê ji aliyê çekdarên Sultan Mihemed Fatih ve hate revandin. Piştî wê bi demekî Kurd çekdarên peywendî bi malbata Mihemed Hesen re kir û 15 milyonê Sûrî wekî fidye li hember serbestberdana wî ji malbatê xwestin. Lê ji ber rewşa malbatê nikarîn pareyên xwestî dabîn bikin û ji wê rojê ve tu agahî li ser mamosteyê Kurd tunene. Li Efrînê êdî kiryarê girtin û revandinê bûye diyar de û xelk û gazinên xwe ji kiryarên nemirovî dikin û banga dîtina çareseriyekî ji rewşa herêmî re dikin.